Bi helkeftina Roja Cîhanî ya Zarokan, Şaxê Hesekê ya Encûmena Nîştimanî Kurdî û Hevgîhana Werzişvanên Kurd ahengek li dar xistin bi beşdariya nûnerên tevgera siyasî û civakî û hêjmarek pir ji zarokan û malbatên wan li bajarê Hesekê. Me xwest em helkeftinekê ji wek çalakiyekê ji zarokan re çêkin, çimkî çalakiyê bi vî rengî û di vê qonaxa zehmet û dijwar ku zarokê Kurdistana Sûriya têr derbas dibin ji teqîn û gurmîna top û tangan, em dixwazin kêlîkna ji wan re bibînin ku em vê zehmetiyê xas zehmetiya psîkolojî ew bandora gil ser wana tê kirin, em wan ji van zirûfa derxînin, em wan têxin zirûfên xweş dê. Yanî rewş zehmet bû di bajarê Hesekê bi taybet û Rojava de. Me dixwest ev van hebkî dilê wan xweş bikin û ev tiştê ku bûne ku çêbûne hebkî ji bîr bikin û bi rastî jî îro destpêka xwendina a sala xwendinê yê. Me dixwest dîsa ji wek em musaedakê bidin wan û hedaya bidin wan ku karib alîkar bi wan re ji bo xwendina xwe berdewam bikin. Di vê ahengê de lîskên zaroka û pêşberk û stran hebûn. Em gelkî kêfxweş in bi va ahengê wilo li eno ev sê çar yani çar pênc salê zarokên me di ahengên gelkî zehmet derbas dibe. Gava em tiştekî wisa ji war bikin em wan dixin rengekî din di em kêfekê dixin dilê wan di em wana ji cewekî dixin cewekî din di yanî bi rastî gelekî gelekî fêda wan heye yanî ev zarok zanin eno hîn piçikî tiştekî xweş heye yanî li jiyanê de çêtir e ku jiyan yanî jiyana teqîn tê de bi herojê ku yanî herb meselen yanî ev Tiştê hane û em dixwazin ev aheng de timî berdewam bin yanî ne ino yanî her meselen heftîkê di heftiya em tiştekî wila zarokê xwe re çêkin em wa têxin em wa ji vî warî derxin têxin warekî xweştir di yanî. Bi rastî gava teqîn derbas dibin li bajarê Hesekê û metirsîn dikeve nav zarokan hêja ye ku dezgehên civakî ahengên wisa ji zaroka re çêkin. Lewra Encûmena Hesekê û werzeşvanên Kurd karîbûn vê rojê hinkî kêfxweşiyê têxin dilê van zarokan. Dara Ebdo, Ark, Hesekê.